Bi navê Xwedayê mihrîban û dilovan, hemd û sena bo Xwedayê me yê mezin, silav li ser canê pêxemberê me Muhammed û hemi al û eshabî wî ne. Xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî jî hatin dîtinek dî. Dîtina me yê dî îro ku em pirsekê dikin. Gelo ji Xwedê Teala re li ser rûyê vê erdê wekîl hene? Her kes ji we nas dike wekaleta însan ji însan re. Em hemî nas dikin ku tu dikarî mirovekî bikê wekîlê xwe di kirînekê de. Tu dikarî wî bikê wekîlê xwe di firotinekê de. Dikarî wî bikê wekîlê xwe di mehra zewacê de. Dikarî wî bikê wekîlê xwe di berdanê de. Dikarî wî bikê wekîlê xwe ku dewsa te de îmzekê bikê li ser kaxeze. Ji we teva re melûm e ku wekaleta giştî jî heye û wekaleta taybet heye. Lê pirsa ku xwe ferd dikê, gelo li ser rûyê erdê, di nav me beşera de, di nav me însana de wekîl ji Xwedê Teala re hene? Wekalet jî ji bîr nekin cuda ye ji rîsaletê, cuda ye ji pêxemberatiyê. Ji ber ku rîsalet ew e ku teblîxa ewamirê Xwedê Teala bê kirin û ev wezîfa ha jî bi dawî hat bi wefata pêxemberê me Muhammed silavê Xwedê li ser. Wekalet ew e ku tu teserrufê bikê bi navê wekîl. Tu hukum bikê bi navê Xwedê Teala. Tu xelkê derbasî beheştê bikê. Tu hinka derbasî cehnemê bikê. Tu hukum bikê li ser fi'lekî, li ser karekî ku evna rast e, Xwedê jî hez dikê. Evna jî ne rast e, Xwedê jî hez nakê. Tu Xwedê Teala wê te de qebûl kê, te derbasî cinetê bikê. Û tê Xwedê Teala te qebûl nake û tu ji wan kesên ku te derbasî cehnemê bikê. Tê Xwedê Teala wê bereketê bixê emrê te de. Û tê Xwedê Teala bereketê naxê emrê te de û malê te de. Gelo kesek heye ku qudret û cur'eta wî hebê ku xwe bikê wekîlê Xwedê Teala? Ev suala ku em dikin ji te tê xwestin ku tu baş tefkîrê tê de bikê. Wezîfa te ew e ku tu mêjiyê xwe, aqilê xwe baş bi kar bênê, gelo wekîl ji Xwedayê me re hene di nav beşera de? Berî ku ew kesên ku xwe îtîbar dikin wekîl, di dilê te de weswesê çêbikin û di guhê te de wetwetê bikin, Goştere bidne diyarkirin a wekîlê Xwedê hene ma te gelo te Xedir ji bîr kir? Xedir wextê ku wekalet bi navê Xwedê Teala dikir ewqa teserrufatê ku dikirin. Mixabin berî ku vê weswesê bi te bikin gerek tu şiyar bê ku Xedir ne wekîlê Xwedê Teala bû. Û Xedir ne xwedanê îradekê bû, Xedir adatek bû ji adatê tenfîza emrê Xwedê Teala ne wekîlê Xwedê Teala bû. Û bere ji te re nimûnekê bidime diyarkirin ku tu li gorî wêna karibê jevdû derxê ku mirov adat bê yan mirov wekîl bê. Wek nimûne, Ku ez îro wekaletekê bidime te got seyara min bajonê. Û ez vê wekaleta ha jî ji te re îmza bikim, li mehkemê jî qeyd bikim, tescîl bikim, dokument bikim. Wextê ku tu rajî mifta seyarê û tu seyara min bajonê, tu azad î. Tu xwedanê wekaletekê yî. Wekaletek di destê te de heye, kes gazina ji te nake çima tu seyarê tajonê, ne şer'î, ne qanûnî, ne civakî, kes gazina ji te nake, tu xwedanê dokumentekê, wekalet bi te re heye. Niha, wextê got vê seyara hat tajonê, tu bi îrada xwe tajonê. Got vê seyarê berê wê bidê çep, tu berê wê bidê rast, tu biryara wê didê. Xwedênekî eger tu hadîsekê çê bikî, tu berpirsê wê hadîsê yî. Eger tu firêmekî jî lê bidî, tu wê firêmê lê didî. Ez ne bi te re me. Ez ne li gel te me ku ez te bajonim. Tu xudanê wekaletekî, tu azad î ku tu çawa teserrufê bikî. Ha bi vî rengî tu wekîl î. Tu îrada te nehatiye selbandin. Ê ku îrada wî na bê selbandin, evna ne mirovekî wekîl e, evna mirovekî tê tajotin. Xedr aleyhîsselam bi vî rengî bû. Xedr ne wekîlê Xwedê Teala bû. Mirovekî îrada wî hatibû selbkirin, îxtiyara wî na nebû. Di Qur'ana pîroz de jî Xwedê Teala li ser zimanê Xedr ev mesela ha jî baş hatiye diyarkirin. Demê ku Xedr aleyhîsselam ji Hezretê Mûsa re dibêjê, Wa emmel cîdaru fekane li gulameynî yetîmeynî fîl medîne wa kane tehtuhu kenzun lehuma wa kane ebûhuma salîha. Ew dîwarê ku me rakir ji du zarokê sêwî re bû. Xwedê Teala dixwest ku kenzê wana, perê wana biparêzê bi sebebê ku bavê wana mirovekî çak bû, mirovekî salih bû. Feaderade rabbuke en yebluga eşuddehuma ve yestexrica kenzehuma rahmeten min rabbike ve ma fealtuhu an emrî zalike te'wîlu ma lem testi' aleyhi sebra. Xwedê Teala xwest ku kenzê wana, perê wana biparêzî, min bi emrê xwe nekir, min bi îrada xwe nekir, bi daxwaza Xwedê Teala bû. Ji bo xatirê ku hûn ferqê bixine nabeyna mirovekî ku wekîl bê û mirovekî ku îrada wî na meslûb bê. Em behsa mirovê wekîl dikin, ew ê ku xudanê teserrufê ye ku ji bedêla wekîl ve teserrufê dike. Melaîketên Xwedê Teala ne wekîl in. Îrada wana meslûb e. Ji ber vê yekê jî ayeta Qur'ana pîroz wextê ku behsa melaîketa dike, didê diyarkirin çawa ku îrada wana hatiye selbikirin ne xudanê îxtiyarekê ne. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, La ya'sûnallaha ma amarahum we yef'elûne ma yu'merûn. Weke maşînekê ne, weke ropotekê ne, ti îrada wana nîne. Netîca mentiqî, netîca eqlî ku gerek win bizanibin Xedr eleyhîsselam ne wekîlê Xwedê Teala bû. Cibrîl eleyhîsselam û hemû melaîketên Xwedê Teala ne wekîlên Xwedê Teala bûn. Ji ber vê yekê gerek win tefkîr bikin gelo wekîlê Xwedê Teala li ser rûyê vê erdê hene wek ku hin kes bela dikin ku wekîlê Xwedê Teala ne? Emîrê van cemaetên îrhabî, terorîst, xwe didine diyarkirin ji wan telamîz û mirîd û feqhê xwe re ku wekîlê Xwedê Teala ne. Wan cemaetê xwe qane dikin ku herin xwe tefcîr bikin, xelkê bidine kuştin, netîca ku ji xelkê re didine diyarkirin ku ew wekîlê Xwedê Teala ne, hatine ku tenfîza emrê Xwedê Teala bikin. Xudanê dikanên Îslama siyasî û serkêşê wa cemaeta Îxwanil Muslimîn, ew ê ku tehekkumê dikin di hestê musulmana de, Xwe didine diyarkirin ku wekîlê Xwedê Teala ne, wê bi kar tênin xelkê didine qani'kirin ji ber vê yekê em dixwazin bigihine hukum, em li xelkê hukum bikin ji bo em îrada Xwedê Teala tenfîz bikin. Gelek meşayixên terîqên sofîye seyterê li ser etba û mirîdê xwe dikin demê wa qani' dikin ku em wekîlê Xweda ne, Ku win nikarin bigihine Xwedê illa di riya me de. Ew kesê ku riklamê dikin ji wan îbadên salîh, ji wan ewliyaa re, ji wan tirba re ku berê xelkê didin ku hewara xwe bigihine wan miriye, îtîbar dikin ku wekîlê Xwedê Teala ne, Tu kî yî heta tu berê xwe bidê Xwedê Teala û daxwaza tiştekî jê bikî? Berê xwe bide wekîlê Xwedê Teala, tu ebdekî zeîf î, tu ebdekî gunehkar î, tu ne muehel î ku tu berê xwe bidê Xwedê Teala. Ev meşayixê û ev melayên ku ehkamê fiqhî ji xelkê re dibêjin, kirasê şerîetê lê dikin, ji xelkê re didine diyarkirin, terwîca efkarê xwe dikin, ehkamê fiqhî dikin ku wekîlê Xwedê Teala ne, ji bedêla Xwedê Teala tewqî dikin, ji xelkê re dibêjin ev şer'ê Xwedê Teala ye. Ev musîbeta herî mezin e ku di nav civaka misilmana de peyde dibê. Û mixabin demê ku em pirtûkên îmam û meşayîxên berî xwe jî em meyze bikin, hûn ê bibînin ku ev mesela hane gelek cara jî peyde bûwe ku hin kes îmza xwe, tewqî'a xwe bi navê Xwedê Teala dikin. Îmamê Îbnulqeyim el-Cewzîye. Ku îmamekî gelekî mezin e. Em hurmeta wî gelekî digirin. Xwedê Teala rehma xwe lê bike jê razî bê. Lê ew yekemîn însan bû ku ev musîbeta hane anî wicûdê demê ku navê pirtûka xwe lê kir Î'lamul Muweqqi'în an Rabbîl Alemîn. Ew kesên ku fitwa didin, ev xulasa pirtûka wî ye, ew kesê ku fitwa didin, ew kesên ku ehkama dibêjin, dibêj bedêla Xwedê Teala ve tewqî'ê dikin. Îmamê me yê Newewî, îmamekî herî mezin e, cihê îhtirama xwe ye, Xwedê Teala rehma xwe lê bike, meqamê wî alî bike. Di pirtûka xwe de Adabul Fetwa wel Muftî wel Musteftî piştî ku behsa wan adaba dike didê diyarkirin dibê wel muftî muweqi'un anillah ew kesê ku muftî ye fitwê didê xelkê dibê tewqî'ê ji bedêla Xwedê Teala vedike. Îbnu Hecerê Heytemî alimekî gelekî mezin e di hindir wê fiqhê Şafiî de. Yanî cihê î'tîmadê ye di mezhebê Şafiî de. Di pirtûkê de El-Fetawa el-Kubra el-Fiqhîye ku fetawîyî wî bûn, telamîzî wî na, feqhî wî na ev fetayî wî na kom kirine. Di destpêka kitabê de di muqeddîma wê de dibê Îbnu Hecerê Heytemî alimekî gelekî mezin bû, fetwe didan bi qelema xwe, bi qalemîhî fewq. Qa'a anil barî, bi qelema xwe tewqî' ji bedêla Xwedê Teala vedikir. Ev musîbeta herî mezin e ku kete nav civaka musulmana de. Ev xîda' û xurafa herî mezin e ku hin kes terwîca efkarê xwe dikin, terwîca wan behweriyê xwe dikin ku ev Daxwaza Xwedê Teala ye. Xwe didine destnîşankirin weke'innu wekîlê Xwedê Teala ne. Lê gelo van kesa rast got? Gelo rast e ku wekîlê Xwedê Teala hene? Cewaba qet'î ku bê şek gerek cem we çêbibê ku mumkin nîne wekîlên Xwedê Teala hebin. Fikra wekaleta Xwedê Teala fikrekî şeytanî ye. Yekemîn kes ku mesela wekaleta bi navê Xwedê Teala peyde kir, şeytan û îblîs bû. Demê ku di cinetê de hate cem bavê me Adem, xwe kire wekîlê Xwedê Teala, xwe da naskirin ku bi murad û daxwazê Xwedê Teala nas dike, demê ku jê re got, Ma nehakuma rabbukuma an hadihi şecere illa en tekuna melekeyni ew tekuna minel xalidîn, Xweda men'a we nekir ji xwarina vê darê illa ku hûn bibine di melaîket yan ji wan kesên ku hûn xalid bin di cinnetê de. Xwe î'tîbar kir wekîlê Xwedê Teala. Ev musîbete he herî mezin e îro demê ku hûn hin kesa dibînin, ev mesaîb û belawiyên ku têne serê beşeriyetê ku didine diyarkirin ha ev ne bi sebebê filan gunihî bû, ha ev ne bi sebebê filan nexweşiyê bû. Îro ev nexweşiya korona ku hûn dibînin nav dinyayê de bela bûwe gelek Kes xwe dikine wekîlê Xwedê Teala, ha ev na bi sebebê bêlimêjiya we ye, ev na bi sebebê ku win rojî nagirin, ha ev na bi sebebê nizanim çi ye, we ke'innu xwe î'tîbar dikin wekîlê Xwedê Teala ne, hukum li vê dinyayê dikin, ji bîr dikin ku ev muqeddiratê Xwedê Teala ne, li ser kesê mu'min jî tê û li ser kesê nemu'min jî tê, li ser kesê salih tê û li ser kesê nesalih tên. Tu kî heta ku tu bi navê Xwedê Teala biştexilî, tu çiqa mirovekî alim bî, tu çiqa mirovekî şêx bî, tu çiqa mirovekî ku xelk ji te re bêjin tu welî yî û tu îmam î, tu kî, kê ew heq daye te heta ku tu bi navê Xwedê Teala biaxivî? Demê ku hin kesa dibînin dibê filan kes bi hadîsekî seyarê wefat kir. Dibê ev na musteheq bû. Musteheq e ku ev mesaîb hate serî wî na ji ber ku ev filan guneh dikir. Ti kî heta ti bi navê Xwedê Teala diaxivê. Ma belkî Xwedê Teala ev musîbeta ha anî serî wî na ji bo xatirê ku wî ji gunihî wî na paqij bikê bi paqij herê huzûra Xwedê Teala. Mixabin roja qiyametê ev qa kesê ku xwe î'tîbar dikin wekîlên Xwedê Teala ne, roja qiyametê pişiya mîlyaratê însana wê êne fethandin. Meyze bikin, di Qur'ana pîroz de Xwedê Teala destnîşan dike, didê diyarkirin çawa ew kesên ku di vê dinyayê de xwe î'tîbar dikin wekîlê Xwedê Teala ne, fedaheta we roja qiyametê. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Weqalû ma lena la nera rîcalen kunna ne'udduhum minel eşrar ettexeznahum sixriyye em zaxet anhumul ebsar. Roja qiyametê di agirê cehnemê de ne, dibê kanîn ew kesê ku me î'tîbar dikirin ku ji agirê cehnemê ne, ew ku ne ewê ku digotin ku di dinyayê de digot filan kes xezeba Xwedê lê hatiye. Filan kes derbasî biheştê nabê, xwe kiriye wekîlê Xwedê Teala. Roja qiyametê di meyzeynê ku ew kesê ku behsa wî dikir di dinyayê de awa di cinnetê de ye û ew di agir de ye, dibê, Weqalû ma lena la nera rîcalen kunna ne'udduhum minel eşrar, Kanîn ew kesê ku me î'tîbar dikirin ji agirê cehnemê îro ne bi me re ne. Mixabin hin kes xwe î'tîbar dikin ku wekîlê Xwedê Teala ne, fitwê xwe didin dibêjin ev şer'a Xwedê Teala ye û meraê cemaatên çekdar evê ku bi navê îslama siyasî xwe didine diyarkirin wekîlê Xwedê Teala ne. Meşayixê terîqa xwe î'tîbar dikin wekîlê Xwedê Teala ne. Mela û miftî fitwê ku didin xwe î'tîbar dikin ku wekîlê Xwedê Teala ne. Lê gelo ev gotina wana rast bû? Piştî vê navberê em berdewam dikin. Dubare hûn bi xêr hatin dîtinek dî. Berî navberê me suala xwe kir gelo wekîlê Xwedê Teala li ser rûyê vê erdê hene wek ku xudanê van herekatên îslama siyasî dibêjin? Gelo wekîlê Xwedê Teala hene wek ku gelek meşayixê terîqên Sofîya dibêjin? Gelo wekîlên Xwedê Teala hene wek ku gelek şêx û mela fitwê xwe tewqî dikin dibê ev şer'ê Xwedê Teala ye? Di vir de jî ji bo xatirê ku em bersiva wê bidin sualekê gerek em bikin. Suala me jî ew e, kî baştirîn însan e ser rûyê erdê? Kî ekremtirîn însan e li cem Xwedê Teala? Kî abidtirîn însan e li cem Xwedê Teala? Ji ber ku ez muxataba mirovekî musulman dikim, mu'min dikim, ezan dikim ne cihê nîqaşê ye û ne cihê sualê ye ku em tev mutefiq in ku baştirîn însan, ekremtirîn însan, abid, Tetirîn însan Pêxemberê me Muhammed aleyhi selatu we selam ew e ê ku Xwedê Teala jê re gotiye, Wema erselnake îlla rehmeten lil alemîn. Pêxemberê me Muhammed aleyhi selatu we selam ew e ê ku Xwedê Teala jê re gotiye, Ya eyyuhen nebiyyu inna erselnake şahiden we mubeşşiran we nezîra we da'iyen ilallahi biiznihî we siracen munîra. Ezan dikim em û em û we wek însan ne musulman ne cihê şekê ye ne cihê şubhetê ye welhemdulillah ku baştirîn însan ekremtirîn însan pêxemberê ye me Muhammed aleyhisselatu weselam. Suala ku piştî vê re gerek werê gelo pêxemberê me Muhammed aleyhisselatu weselam ê ku baştirîn însan bû ê ku ekremtirîn însan bû ê ku abidtirîn însan bû Ê ku pêxemberê Xwedê Teala bû, ê ku xatemê enbiya û murselîna bû, gelo wekîlê Xwedê Teala bû? Ev sualeke gerek tu ji xwe bikî û gerek tu mêjiyê xwe bi kar bênî ku tu bersiva vê sualê bidî, gelo pêxemberê me Muhammed eleyhî selatu weselam wekîlê Xwedê Teala bû? Gelo wekalet di dinyayê de ji bo Xwedê Teala heye? Gelo rêk heye mirov tê de karibê bibê wekîl? Eger rêk heye gelo ew rê çawa ye, li kû derê ye? Ji ber ku ez jî dixwazim bibime wekîlê Xwedê Teala. Haşa we kella. Ez vê sualê dikim ji bo xatirê ku ez îstifzaza serê te bikim, mêjiyê te bikim. Eger rêk hebe ku mirov tê de bibe wekîlê Xwedê Teala, ez jî dixwazim bibime wekîlê Xwedê Teala. Gelo ev kesê ku xwe dikine wekîl qe ji min çêtir in? Lakin haşa we kella wekaleta Xwedê Teala nîne. Lê bere em suala xwe bikin, gelo Pêxemberê me Muhammed, aleyhi selatu we selam, ê ku baştirîn însan e, ê ku seyyidil ewwelîne wel axirîn e, gelo wekîlê Xwedê Teala bû? Cewaba qet'î ebeden Pêxemberê me Muhammed aleyhi selatu we selam ne wekîlê Xwedê Teala bû. Di Qur'ana pîroz de gotina wekaletê 24 cara tikrar bûye, di hemû ayeta de, di wan 24 ayeta de Xwedê Teala nefya wekaletê li ser beşera dike. Xwedê Teala î'tîbar dike ku Xwedê Teala tenê wekîl e. Di hin ayeta de Xwedê Teala pêxemberê xwe Muhammed aleyhî selatu weselam taybet destnîşan dike ku ne wekîlê Xwedê Teala ye. Meyze bikin li ayeta Qur'ana pîroz, tê de tefekkur bikin, tê de teemmul bikin ku çawa Xwedê Teala nefya wekaletê li ser pêxemberê me Muhammed aleyhî selatu weselam dike, demê ku Qur'ana pîroz muxataba pêxemberê me aleyhî selatu weselam dike, jê re dibêje, Unzur keyfe nusarriful ayati leallehum yefqehûn we kezzebe bihî qewmuke wehuwel heq qul lestu aleykum biwekîl. Ji wa re bêje, piştî ku cewaba te dan û behwerî nekirin bi rîsaleta te, ji wa re bêje ku ez ne wekîlê Xwedê Teala me li ser we. Wezîfa min teblîg e. Meyze bikin li ayeteke dî ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Welew şa'Allahu ma eşrekû we ma cealnake aleyhim hefîza we ma ente aleyhim biwekîl. Tu wezîfa te teblîg tenê ye. Tu ne wekîlê Xwedê Teala yî li ser kesên ku îman neanîne. Heqê te nîne tu berê xelkê bidê uqûbat û berê xelkê bidê cehnema. Hîsab roja qiyametê li cem Xwedê Teala ye. Ayeta dî baş vê nuqtê diyar dike demê ku ji pêxemberê me aleyhi selatu weselam re dibêjê, Fe în tewellu, eger cemaetê muşrike, cemaetê qureşîye pişta xwe dane te, behwerî bi te neanîn, fe în tewellew fe înnema aleykel belagh we aleynel hîsab, eger pişta xwe dane te, behwerî bi te neanîn, wezîfa te teblîg e, Û roja qiyametê hîsab ser me ye. Di ayeteke dî de ku em her în tikrar dikin ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Fezekkir yanî ya Muhammed bêne bîra we, fezekkir înnema ente muzekkir leste aleyhim bimuseytir. Ti bêne bîra we, wezîfa te ew e ku tu ji xelkê re bêjê, gotin wezîfa te ye, ema hîsab û îqab wezîfa Xwedê Teala ye roja qiyametê. Meyze bikin. Eger Pêxemberê me eleyhi selatu weselam wekîlê Xwedê Teala be, gelo ewqa pirsgirêk pê re çêdibûn roja şerê Uhudê ku Pêxember eleyhi selatu weselam birîndar bû, diranî wî şikest eger wekîlê Xwedê Teala be? Eger Pêxemberê me eleyhi selatu weselam wekîlê Xwedê Teala be, Gelo sehabîye karîbûn nîqaşa Pêxember eleyhî selatû weselam bikin, karîbûn bersiva wî bidin? Eshabê Pêxember eleyhî selatû weselam însan ne rêzdar bûn, însan ne muhterem bûn, însan ne zanîbûn ku ê miqabilî wana wezîfa wî teblîga ewamirê Xwedê Teala ye, ne wekîlê Xwedê Teala ye. Ji ber vê yekê nîqaşa Pêxember dikirin. Eger fêm kiriba ku Pêxemberê me Muhammed eleyhî selatû weselam Wekîlê Xwedê Teala ye, mumkîn nebû ku karîbûn nîqaşa Pêxember eleyhî selatû weselam bikin. Wezîfa sehabîya hinganê ew bû, Semi'na we ata'na. Lê ji ber ku eshabê Pêxember xudanê eqlekî rast bûn, eshabê Pêxember eleyhî selatû weselam însane rêzdar bûn, fêm dikirin ku Pêxemberê me eleyhî selatû weselam ne wekîlê Xwedê Teala ye. Eger fêm kiriba ku wekîlê Xwedê Teala ye, nîqaşa wîna nedikirin. Meyze bikin, di hedîsekî sehîh de gelek cara min tikrar kiriye. Hedîsekî meşhûr e di kitêbê hedîsa de bi hedîsu Zul Yedeyn ku. Pêxember eleyhi selatû weselam rojekê hatiye camiyê pîşiya xelkê li mêj dike, rîwayet muxtelif e dibêjin geh li mêja nîvro bû û geh dibêjin li mêja êvarî bû ya esrê bû. Pêxemberê me eleyhi selatû weselam li mêja esrê kir ji bedela ku çar rik'eta bike, Pêxember eleyhi selatû weselam du rik'et kirin. Piştî ku silav da eshabê Pêxember eleyhi selatû weselam heme mane heyirî, nema zanin çawa sual û nîqaşê bikin. Sehabîkî Pêxember eleyhi selatû weselam kunya wî, leqeba wî na Zul Yedeyn. Berê xwe da Pêxember eleyhi selatû weselam got ya Resûlê Xwedê, Eqesuretî selatû em nesît? Gelo li mêj kurt bûwa emrekî Xwedê Teala hatiye got li mêj kurt bûwa yan te ji bîr kiriye? Pêxember eleyhi selatû weselam gotiye, Lem tuqser welem ense, ne kurt bûwe û ne min ji bîr kiriye. Rabû sehabî pêxember lê divegire dibe ya Resûlê Xwedê, madam li mêj kurt nebûwe, na wele te ji bîr kiriye. Pêxember eleyhi selatû weselam berê xwe daye cemaeta sehabîye gotiye, Esehîhun ma yeqûlu zulyedeyn, ev gotina ku Zulyedeyn dibêje ma gelo rast e? Eshabîya got, Belê ya Resûlê Xwedê rast e, te du rik'et kirin ji bedêla çar rik'eta ve. Pêxember eleyhî selatû weselam bersiva wa daye gotiye, Înnema ena beşer feîza nesîtu fezekkirûnî, Ez însanekî beşer im weke we me, eger min ji bîr kir bên ne bîra min. Tesewir bikin eger pêxemberê me Muhammed eleyhî selatû weselam wekîlê Xwedê Teala be, a Zulyedeyn karîbû nîqaşa pêxember eleyhî selatû weselam bike. Di şerê Bedir de Pêxember eleyhî selatû weselam esker û leşkerê xwe di binê newalekê de danî. Sehabîkî Pêxember eleyhî selatû weselam hatiye li cem Pêxember û ji ber ku zanîbû ku Pêxemberê me eleyhî selatû weselam ne wekîlê Xwedê ye, jê re dibêje ya Resûlallah, Ehâzâ menzilun enzelekehu'llah em huwel herbu wel xid'etu wel mekîde, Ev cihê ku te em lê danîne di newalê de, ev emrê Xwedê Teala ye, em naaxivin emrê Xwedê Teala ser sera ser çava, sem'en we ta'a, yan jî te em daxistine li vê de bi eqlê te yî beşerî, bi tektîka ku di mêjiyê te de ye. Fes Pêxember eleyhî selatû weselam bersiva wîna daye gotiye, Bel hiyel herbu wel xid'etu wel mekîde, na, eleqê vê bi wehyê nîne, eleqê vê bi emrê Xwedê Teala nîne, ev aqilê mî beşerî, tektîka mî eskerî min got ev cih munasib e. Sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam cewaba Pêxember dê dibe, Ya Resûlê Xwedê, madam ev mesela hana ne emrê Xwedê Teala ye, ev cihê got te em lê danîne cihekî şaş e. Ya baş ew e em herne ser avê, nestesqî wela yestesqûn, em avê ji xwe re bi kar bênin, dijminê me dûrî avê bê. Tesewir bike ku Pêxember eleyhî selatû weselam eshabî wîna fêm kiriba ku Pêxember eleyhî selatû weselam wekîlê Xwedê Teala ye, gelo karîbûn ku bersiva wîna bidin? Gelo karîbûn nîqaşa wîna bikin? Musîbeta herî mezin wextê ku niha ji we re hate xuyakirin ku Pêxemberê me eleyhî selatû weselam ne wekîlê Xwedê Teala ye. Musîbeta herî mezin ew şêx û mela, ew kesên rixwedanê dikanên Îslama siyasî ew ê ku ji xelkê re didine xuyakirin ku wekîlê Xwedê Teala ne. Musîbeta herî mezin ew cemaetê Îslama siyasî demê ku tehekkumê dikin di hestê miletê musulman de ku ji wa re didine diyarkirin em wekîlê Xwedê Teala ne, em daxwaza hukum dikin ku em bibine desthilatdar ji bo xatirê ku em tenfîza emrê Xwedê Teala bikin. Eger însan ne adî bin, eger ne wekîlê Xwedê Teala bin, ma ferqa we û însanên dî, ferqa we û partiyên dî çi bê di hilbijartina de? Ew tefewuqa, ew temeyuza, ew pêşketina ku di kevinê de netîca ku ji xelkê re didine diyarkirin, netîca ku di mêjiyê xelkê de diçênin ku em wekîlê Xwedê Teala ne. Şêx û meşayixên terîqê sofîye demê ku seyterê li ser sofîya dikin û ji wa re didine diyarkirin em wasîta we ne di nabeyna we û Xwedê Teala de. Tu kî? Tu însanekî zeîf î, tu însanekî deîf î, heqê te nîne ku tu berê xwe bidê Xwedê Teala, riya te nagihê Xwedê Teala îlle di riya me de. Ha bi vî rengî seyterê li ser xelkê dikin. Eger xwe îtîbar nekin ku wekîlê Xwedê Teala ne, eger di mêjiyê xelkê de neçênin ku wekîlê Xwedê Teala ne, gelo wê dîtiba ku sofîkî gotiba, Asil şêx e, şêx zanê, çi bêjî asil şêx e. Ji ber vê yekî gelî dost û heval e. Win çi ji xwe re tebrîr dikin, tebrîr bikin. Ew kesê ku berê xelkê didine wan meşayîx û wan ewlîyaên ku di tirba de ne û ji xelkê re didine diyarkirin ku îstîxasa xwe bi wa bikin, hewara xwe bigihênne wana, ew in wekîlê nabeyna we û Xwedê Teala de ne. Eger ne bi vî rengî bê, Wê çawa karibin maliyeta xwe qewîn bikin? Wê çawa karibin cemaetê xwe qewîn bikin? Tu çi ji xwe re tebrîr dikê tebrîr bike. Tu bê însan ne salih in, tu bê însan ne baş bûn, tu bê însan ne abid bûn, tu bê însan ne welî bûn. Tu çi ji xwe re tebrîrê dikê tebrîrê ji xwe re bike. Lê ji bîr neke tu çi tebrîrê bidê nefsa xwe, ji bîr neke ku muşrikê Mekehê nefsa tebrîrê ji xwe re dîtin, demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji wan re digot, Çima hûn dîrekt îbadeta Xwedê Teala nakin, hûn îbadeta senema dikin? Nefsa wê tebrîra ku tu dixwazî ji xwe re bikî, xelkê Mekehê ji xwe re ew tebrîr dikirin, cewaba Pêxember eleyhî selatû weselam didan. Qur'ana pîroz ew tebrîra muşrîkîna jî di Qur'ana pîroz de qeyd bûwe, dokument bûwe. Demê ku ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Wellezîne Ittexezû min dûnihî ewliya, Ew kesê ku hin kes nedî ji bîla Xwedê Teala ji xwe re kirine wekîl û îbadeta wa dikin, Ma ne'buduhum illa liyuqerribûna ilallahi zulfa, Em îbadeta van senema nakin, em îbadeta van xurmê ku me çêkirine, van darê ku me çêkirine bi şiklê senema, illa ku şefaeta me dikin di nabeyna me û Xwedê Teala, em wa dikine wasîte di nabeyna xwe û Xwedê Teala de. Tu çi ji xwe re tebrîrê dikê bike, lê ji bîr neke ku ev tebrîr nefsa wê tebrîra muşrîkîna bû. Ya Rebî li me şahid be ku em behweriyê bi te tenê dikin, tu Xwedayê bi tenê yî, em te sekine şahid ku wekîlekî te li ser riwê vê erdê nîne, wekîlekî te mumkîn nîne ku hebê. Ela hel bellagt? Allahümme feşhed. Heta sibe jî di amanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh.